Heftê were li ser astê Başûrê Kurdistanê yekem haletê sêdaredanê ku biryara wê li vêrê li dadgeha Duhokê derkeft û berî heftiyekê ew biryar hate cêbecêkirin li ser hesê tawanbaran ku êk ji wana zelamek bû digel her du hevjînên xwe. Salane di navbera 10 bo 15 biryarên sêdaredanê tenê li Duhokê û li parêzgehên diyên Başûrê Kurdistanê jî berdewam biryar derdikevin. Belê nakevine di barê cêbecêkirinê de berî heftiyekê biryara sêdaredanê li ser her êk ji tawanbar Fa Cîm û her du hevjînên wî Cîm Ha û Ba Ha li bajarê Duhokê hatine cêbecêkirin. Meya Sol Mehakima Cezaiye ya jimare 23 ya sala 1971 behsê Reîs Cumhurî û Reyasetil Cumhuriya kirî bes vê gavê me dezgehê balayê tenfîdî li Herêma Kurdistanê serokê herêmê ye. Dîf melûmata û dîf ew yanî ewel sala 2007 çi sizayê sêdaredanê nehatîne tenfîdkirin dîf var rêkarêt yasayî evê di me behs kirî. Tawanbar Fa Cîm ku xelkê Hewlêrê bû û xudanê du jinan bû. Malek li Hewlêrê bû û li salên notan were maleka dî li bajarê Zaxo ye. Li sala 2011 her sê tawanbaran kiçeka bi navê Avan i temenê 11 saliyê de li bajarê Zaxo revand û paşan li sala 2012 kiçeka dî bi navê Havîn revand. Emna civakî têk didin û tirsê têxte nav dilê xelkekî de. Ev însanên hosa boçûna min lazime bêne sizadan, sizadan lazime hebitin. Çunku heger sizadan nebitin ev tawane dê berdewam bidê tawan fitirê te kirinê. Dema mesela ev du sê kesê tenê hatine sêdaredan tekîd her bine malê wan bi xwe jî evê ku hatine sêdaredan ew jî dê tena nivin û dê zanin tehdal wan jî nayê te kirinê. Li gorey zanyariyên Rûdaw piştî her du kiç revandî ji bilî eşkenceka zêde destdirêjiya seksî jî kirine ser û paşan her du kuştin. Li meha du ya sala 2004 ew tawanbar aşikra bûn û piştî dan pêdankirinê biryara sêdaredanê bû her sêyan derçûn. Paşan li dadgeha Temîzê ew biryar hate pesendkirin û Serokê Herêma Kurdistanê jî îmza kir. Li dîv da li bajarê Duhokê ew biryar hate cêbecêkirin. Nasir Elî Rûdaw, Duhok.